Guhdar û şopînerên Radyoya Bûyer FM careke din siba bi xêr û xweşî be. Em xeleka xwe berdewam dikin li gel beşê me yê hevpeyvînî. Em ji xwe wekî me da diyarkirin destpêka programê jî dê mêvanê me Birêz Beyar Ebdirehîm berpirsê beşê miheteyan li Gerînendiya Avê ya Qamişloyê wê di rêya xeta telîfonê re bibe mêvanê me. Niha jî li gel min e siba te bi xêr roj baş. Roj baş. Spas bo vê derfetê destpêkê em ji pirsgirêka avê dest pê bikin. Gelek gazin ji taxa Wustayê taybet jî kolana wekalatan tê birêz Beyar ku av qut e. Dibêjin ku di heftiyekê de carekê tenê av tê û ji bo saetekê yan du saetan jî dimîne. Tevlî ku bi hatina zivistanê ev pirsgirêk jî kêm dibe, çi sedem in ku hetanî niha ev pirsgirêk çareser nebûye? Belê, fitra dawî da û ser ragihandinê berî niha me nîqaş kir ji bo mesela şer'a wekalata û aliyê wista û siyahê. Di meha dawî de ya havînê ji xwe fitra ezmê di her sê mehê havînî tenê de ye. Wekî dî ti mişkilê avê qet'en nîne, ne go mişkilen hebin, ne go kesrin hebin yan e'talin di domnê mihetata de hebe. Fitra dawî ji meha havînî hin muxetet me deyna, hin proje hatine nivsandin ji bo em karibin ji xwe ji vê mişkilê em vê mişkilê derbas bikin. Yek jê yanî ji meheta Ewêca ya li texziya minteqa şerqî dike xeteke daim me da wê minteqê yanî bi saetine zêde. Ji xwe me ew jî li ser gelek ragihanda me me nîqaş kir. Taybet ew minteqe ji meheta Hilêliyê digire. Wek meheta Ewêca bi xeteke de'mê, îdafî, me dawe. Di meha talî ya havînî de em çûn me şopand, em çûn nav taxa. Rewşa avê li wir hesinî, baş bû. Yanî fitra fitra talî havînî de bi şekilekî mulahiz av tehesun pêr çêbû. Yanî li wê taxa wistayê ev gilî û gazinên tên taybet jî li kolana wekalatan we xetek de'm bona we bêjin çêkiriye. We ev mijar şopandiye gelo av tê yan nayê ji ber gazin tên ku tenê di hefteyê de carekê tê ji bo saetekê jî dimîne. Belê, belê mamoste. Yanî di vê di vê dawiyê de piştî piştî wê merhelê jî me me çi kir xeteke de'm. Ew niha ew minteqa ji Hilêliyê ji miheta Hilêliyê me got tenê ji miheta Hilêliyê digirê. Me saetek yanî me saeteke îdafî û bi hevdû re. Yanî her miheta dorê wan hene. Me kir her du miheta di nefsa saetê de, di saetê sibehê de me sê heta çar saeta her du miheta didin eynî cî. Yanî wek istisnaekê me da wê minteqa ku kêmbûna avê em jê re dibêjin nîhayet nîhayet şebekê yanî miheta Hilêliyê didê minteqê heta digihê şer'a wekalata em jê re dibêjin nîhayet şebekê ji bo wê me miheta ewêca De'mek de'mek zêde dayî de û di saeteke mueyen de ji bo kemiya dexta avê li wir zêde bê. Nuqteke dî jî hebû me me berî niha jî me gotibû hinekî medexatê me yê ufuqî. Emrê wa yê îftîradî te dît ji kevn de ne medexatê ufuqî medexatê ew ez ê hinekî behsa medexê ufuqî kim çi ne ew xizanatê avê yê salatê avê ku av te de dicem'in ew medexê ufuqî me hemê wê ku wê avê bidexênê. Di dexitênê xutûta ji xwe ehcamê wayî muxtelif hene li gor mihetata. Ev medexê ev medexê ufuqî ev medexê ufuqî me me hinke nû xwestina wê wê medexeke ufuqî nû ji ji miheta Hilêliyê re tê ji xwe eynî medexa ku di avê didê ya reîsî ya ku avê didê şer'a wekalata û dê minteqa siyahî û qismekî mezin me got 75 sedî ji bajar dê. Wê medexeke 400 hisan wê ê. Ew jî di xîlala vê heftiyê de wê ê rekibandin. Eynî wê jî li miheta Ewêca. Li miheta Ewêca jî wê medexeke ufuqî 250 hisan wê ê rekibandin. Ev tişt wê gelekî sehimênê ku dexta avê û dexta avê di wan xeta de qewîn bê wê dîsa bi şiklekî îcabî vegerê ji ehlê minteqê li wir re. Belê. Li hin taxên Qamişloyê birêz Beyar taybet jî em bêjin taxa Xerbî mînak bibêjin. Bi rengekî rojane av lê heye û li hin taxên din ê mînak Siyahî, Kornîş, Hilko av lê peyda nabe tenê ji bo sê rojan yan du rojan av tê û di derengiya şevê de ye jî dema ku av tê. Çi sedemên vê yekê ye di nerîna we de? Niha me behsê kir, em jê re dibêjin nîhayet şebekê ye. Nîhayet şebekê çawa ye? Ew xeta ku ji Hilêliyê derdikeve, çiqa minteqe nêzîkî merkeza mihetê bê, miheta, hevqasî wê kemiya avê wê bêhtir jê re here. Mintaqa ya ya me got xerbî û yanî talî qismê talî ji mintaqa xerbî û cihê wekalata dibêje em jê re dibêjin nîhayet şebekê. Ev ev medexatê me yê kevn me got emrê wayê îftîradî întîha bû. Ev medexa emrekê wayê îftîradî heye yanî em hûn bêjin 10 sal yan 12 sal yan 15 sal heta wî emrî nema kare kemiya entacê avê ew dexta wê ji ber ku kevn dibe hinekî îhtîra pêr çê dibe. Ew jî yanî li gor şopandina me dît guhertina va medexa ev ê vê hefteyê de bi tiştekî muekked yanî di riya radyoyê re em ji hemû xelkê xwe yê mintiqeyê re dibêjin ev medexa her tiştê we hazir e. Em ê kevine merhela terkîbê de yanî ev jî di va hefteya de wê siwar kirin. Wê di vê fitrê de jî mintiqê deemênê û teybet wê di fitra hevînê de jî wê tiştekî wadih be ji ber ku xezareta avê qewîntir dide kemiya avê bêhtir dide. Li yanî li aliyê Ewêca jî ji xwe li aliyê Ewêca te dît xeteke me reîsî ji mintiqa ji Seda Sefan tê ji ya ya meheta Sefan ya Tesfiyê. Ew jî ew jî kemiya entacê ya avê ji ji 800 mitr mukeeb me hilda 900 mitr mukeeb di saetê de. Ew jî kemiya avê û wezareta avê di meheta Ewêca de wê bilind dike. Me got berî wê wê meheta Ewêca jî bê qismek daim. Ji minteqa ya ya wekalata û û qismek siyahî re. Baş wekî hûn dizanin ji xwe birêz Beyar bi hatina zivistanê re teqdîna kehrebê yan elketrîkê dest pê dike û xelk jî di dema dawiya şevê de ji xwe dînemeyên xwe ji bona peydakirina avê li ser kehrebeya nîzamê pê dixînin. Ji xwe av jî di derengiya şevê de wekî beriya niha jî me anî ser ziman ku tê. Di vî alî de hevrêzî yan tensîq di navbera we û Desteya Enerjiyê ya Taqa de tune ye? Niha ême xutûtê mustesnî li cem me hene yê meheta yanî exlebê me yê mehetê me yê avê em jê re dibêjin xet mustesnî yanî kehreba 24 saet lê heye qut nabe ille di halatê teware de kamil mehetatê me ya Hilêliyê a Ewêca û a Çeqçeq hemû kehreba 24 saetê de heye ille Di esnayê e'tala de xeberê didine me, em tensîq me re heye, yanî tensîqeke mubaşir heye, dibêjine me ev hala goh çê dibin, em îtîrar dibin muweldatê me, em muweldata bişuxilênin. Mecmûa tewlîdê li Ewêca cahiz bû, li Hilêlî jî cahiz bû. Me mecmûeke tewlîdê nû îhtiyat me dêna ji Hilêliyê re ji ber ku me dît yê wa kevn e, mumkin e di esnayê etleyê kehrebeyê de em welid nikaribe Nikaribe barê wan heta rake Muwelidek hate li wir dênandin yanî bi meblexekî nêzî 40,000 dolar yanî ev jî wê bi şiklekî îcabî vegerênê di halatna di halatna mueyen de di halatna înqîtaa kehrebê wekî dî exleb yanî em yanî wek rêveberiya avê em dibêjin di dema çile de di fitira çile de kemiya istihlaka avê gelekî kêm e. Ew muşkilê wilo dibêje yê mezin yên bêjin ino av li hemû taxanî ne tiştekî em bêjin yanî ne ne wê ne mentiqî bê av heye em dişopênin kesê me yê dirya komîna û nahiyê û mecalisa re cîna mumkin e min got weke niha te gotî li cîna rast e mumkin e hebin yanî em nevegerênin ser întaca avê yan tewzîa avê li cîna hene kesirin çêdibin wek niha dîsa dirya ragihandina we re dibêjim dirya radyoyê re dibêjim niha xeteke me şikestiye ya ji miheta ewêca derdikeve Aşûriyê û Qudûr be ku qismekî mezin yanî minteqa şirqî dixezênê ew xet bi şiklekî mezin hatiye şikandin û heta niha werşe serê dişewilin yanî niha ev minteqa mumkin e yanî di xîlala du roja de ev xet were selhandin yanî ev ne girêdayî bi azma avê ye ne girêdayî nû av nîne kemiya întacê heye û îro ez bi xwe ser xetê bûm ez ser rê sekinî bûm av ji xetê derdiket yanî em îtîrar bûn wê xetê bigirin. Ji bo nexiltê bi gemarê re yan bi heriyê re yan bi xitûtê serf sihê re heya werşê muxtes rabin wê xitê biselhênin. Yanî e'tal çêdibin ji dervayê meselê qutkirina kehrebê yan yan kemiyan taca avê. E'tal in carna çêdibin meselê hefriyata yan bi aliyata yan di bin erdê de ev xet îhtîra bar çêdibin bişkin. Mumkin e bê sedema ku mintiqek bê av rojekê yan du roja bimêne heya vê xetê biselhênin. Mekanîzmeya belavkirina avê yan aliyeta belavkirina avê li bajêr çawa ye, saetên dana avê, her wiha ew cîheta ku teqnîna avê bi rê ve dibe cî bi cî dike kî ye? Yani ji xwe rêveberiya avê ya li yani ya giştî ya em Mudîriyê Amê lil Miyah em jê re dibêjin. Ew meselê avê dişopêne li kamil kantona Qamişlo. Li her bajarekî jî rêveberiya we heye yanî daîra muxtes bi wî bajarî. Yanî rêveberiya bajarê ya avê ya bajarê Qamişlo bi xwe heye. Ev meselê meselê yê yê tewzîa avê û teqnîna avê pê ve mubaşer mijûl dibe. Tiştek cem me heye qismê mihetat e. Miheta ew navendê reîsî yê avê diwezînin ji bajar re. Ji xwe tewzîa avê bi şiklekî medrûs tê kirin. Bi mektebê dîrasa û kesê muxtes bi vî şiklî hene yanî. Mesûlê skora hene yê emlê di nava mihetê de yê ser yê ser dixê disekinin, bi rêveberiyê qismê miheta de re yê îdarî dirûnin. Li gor wê dinesiqênin ka çawa karin avê bidin. Ne tenê wê jî em dihildin heta meclisa muqate'ê îşrafê li ser tewzîa avê dike û zanên yanî bi şiklekî yanî bi şiklekî medrûs av tê weziandin. Av tê weziandin bi şiklekî rok bi rojekê re yanî yê menatiqê me yê yê mintiqê şerqê. Qismin hene li aliyê Hara Xiribê û Hilêliyê 24 saet av ji war tê. Ji ber me got yê çiqasî nêzîkî merkeza mihetê bê carna ji nefsa eynî xeta reîsî yanî 24 saet av tê de heye. Hin qismin mustefîd in ji wê 24 saet av ji cem wan heye. Girîngtirîn çavkaniyên avê yan mesadirê avê yên li Qamişloyê çi ne û çiqas e ne em bibêjin? Belê, ji xwe îtîmada reîsî ya li bajarê Qamişlo li ser mihetê avê ye. Yanî me got teqrîba digihê heta 80 sedî ava ava bajarê Qamişlo ji ser mihetê ye. Sê mihetê me yî reîsî ne li Qamişlo. Ya miheta mezin miheta mezin miheta Hilêliyê ye. Belê. Ava yê miheta Xewrin ji re qedimandin. Ew ew miheta ye, miheta Ewêca ye û miheta Çeqçeq e. Dervayê wê minteqa şerqî ya wehîd ku bîr lê hene. 13 bîr li minteqa şerqî ne, ew jî kamil di xidmetê de ne. Ev navendê yê reîsî yê avê dine bajarê Qamişlo. Baş e. Me gelek caran ji xwe behsa vê mijarê kiriye. Hîn jî xwediyên sahrîcan ne pabendî nirxê firotina avê ne û bi 5000 lêreyên Sûrî bêjin avê difiroşin. Hûn çi bersivê didin wan yan bersiva we ji bo vê mijarê çi ye? Niha wextê çila ez dîsa dikerrênim. Çila mişkilê avê zêde ye û yan îhtiyaca avê ku yek sahrîca bikirê nîne yan nadere cidden. Ev xwediyê va sahrîca xwediyê va sahrîca bi şiklekî yanî ne girêdayî ne girêdayî rêveberiya avê ne. Sahrîcê me hene yê girêdayî daîra avê Qamişlo. Ew sahrîc marûf in têne naskirin ji her kesî ku ev girêdayî yanî nîşaneyê wan hene ku ev yê rêveberiya avê ne. Avê bi şiklekî mecanî diwezihînin. Di meha havînî de û di fitreyê havînî de bi şiklekî mecanî şixulîn. Av digihandin her derê ku kes kes av xwestibane. Li cinik hate şeklandin biriya nahiya yanî meclisa nahiyê jî te dît meclisê nahiyê bêhtir mijûl dibin di nav alemê de û muteelliq in bi komîna ve bi şiklekî mubaşir. Kesek kesek ji kesek ji meclisa nahiyê jî hat yanî wek wek komîtekê hate avakirin wek licnekê hate avakirin ji bo aliya tewzîa avê bi şiklekî nîzamî be yanî herê ji kesê mustefîd re ev av tişt nedî re newê şixulandin. Av diçû ji saziya re, diçû ji mala re, diçû ji meşfa re. Her cihekî, her welatêkî têlefon vekiribane ji wê komîteyê xwestibane. Jê diekidîn heke rast avayî nebû, sahrî diçû jêr dadigirt li mala wî bê go pera bistênê. Bi şiklekî mecanê ev tiştekî bi fitra havînî hemûkî bû heta vê saetê jî avê dozihînin. Kesê hene rast e yê sahrîcê xas hene ew qet'en ne girêdayî me ne bi şiklekî bi şiklekî xas ew bi şiklekî xas dişixulin. A yanî Em ew behsa ciraatê we bikin wekî gerînendeya avê û bêjin rênimayên ku hûn li gor wê birêve dibin ku ev bêjin keysbazî bi dawî bibe ji aliyê xwediyên sahrîcad ve. We çi ciraat kirine? Ji ber ku gazin gelek in di vî alî de. Dema dema ku tu ti ti îsalata yan ti ti bi ti teamilê bi va kesa re bikê ti şer'î yanî ti şer'inênê firotina avê. Ême em dibêjin av av heqê her kesî ye, tiştekî mecanî ye. Çênabe em sahrîcê medenî yan kesê sahrîca em ji wa re qural û qanûna dênin bi terîqa firotina avê tiştekî qet'en merfûd e. Tiştekî were îstihad yanî mektebê me yê dabtê hene, karê we hene ew jî qawanînê we hene û nîzamekê we yê daxilî heye. Dema ti tecawuz çêbe yan ti îstixlalek were kirin di aliyê avê de yan bi navê rêveberiyên avê, ew kes wê wê êne cezakirin yanî wê muxalefe bin. Mesdarê me avê ji xwe ev ev sahrîceha nikarin avê bigirin ji dervayî mesadirê ku rêveberiya avê didin yanî em menahil hene her her ev her mihetek mihetê me yê avê menhilê wa hene. Ev sahrîc nikarin ne ku ji wa menhila be car cîn cîna heye bîr hene menhilê wa yî xas hene ji ji wir dibin yanî min gote te tiştine yanî tiştine tiştine mustesnî ne li terefa ne bîreke bî kon bîreke medenî heye çin ji xwe jê istixdam dikin. Rêveberiya avê sahrîcê yanî avê nadê sahrîcê xas Got nizanî bê ev avê ji ku dê re herê. Nadê kesê gon avê herin bifiroşin. Em dibêjin ava ku ji me heta derdikeve aveke mueqem e, ava paqij e. Yê mixberî li serê disekinin. Em jê diekidin ku aveke paqij e heya em dikarin bidina wa sahrîca û em diekidin ew av diçe ku dê. Baş e, te behsa paqijiya avê kir, gazin jî di vî alî de hene, ew çavkaniyên ku av jê tên hûn çi rêgez an ku qewaetê sihî, tenduristî û paqijiyê li cihê çavkaniyên avê birêve dibin, ji ber gazin tên ku av ne paqij e. Belê, niha em berî berî kêlîkê min got, min got te kesreke xetê hebû, ez ji te re wedehînim kengî carna av tê lewsandin û ez ê ji te re piştre behsê kim çawa ev ev av tê eqmandin. Ava ji ava ji mihetê derdikeve aveke mueqema, aveke hatiye paqijkirin û em jê miteekidin û teqarîrê bi şekil yewmî heye ku eyna em ji va xizanata digirin diekidin sedsedî tê wexwarin piştî wê tê dixandin. Teb'an ez dîsa dibêjim kes ne mixberê hene û mixberê me kamil in tev kewadirê xwe û ecihizê lazim, mewadê tehqîmê lazim. Kengî carna mişkilê ava lewitî derdikeve, niha di nav hedîsê me de derket, dema ku kesir di xetê de çêdibe, xeta avê tê girtin, şikandin çêdibe. Dema xeta avê vala dibe, tedî ku av di wê xetê re naçê, vala dibe, dibe vala, mucewef. Hinga ew ava meseleyê ku kesirek hebe yan av ava rakid li wê de hebe yan ava ku mucemme'e ya baranê hebe, Rabe derbasî wê kesirê dibe. Kengî emeliyata xaçê dibe ew av diwezi'ê dikeve dikeve nav xeta de û digihê digihê alemê. Ev hale çêdibe dema xet têne şikandin, xetê kusûr çêdibin. Em jî bi şiklekî mustehcil em xetê digirin û û yan em dinebihênin wî qismî no wê av saetekê heta du saeta divê kes îstixdam neke heta ew ava lewûtî di dominê xeta de derkeve ava paqij bikevê de. Meselê avê paqija sedsedî yê ji sefran jî tê û yê îtîmada me yê ava cewfî. Berê av paqija bes bi şiklekî îhtiyatê kemiyatê klorê bi şiklekî midrûs diriya cihzena yanî em jê dibêjin cihzê heqnê yê bi şiklekî midrûs kemiyatê avê çiqas in û çiqa klor jê lazim in. Mixbara me heye di domnê mudîriya avê de. Bi şeklekî dewrî, bi teqarîr neyewmî ji me re diqedimênin, em diekidin ji siheta avê sedsedî. Belê. Ji xwe di zivistanê de wekî em tev dijî dizanin birêz Beyar av peyda dibe. Projeyên we ji bo peydakirina avê di havîna bê de hûn çi projeya de dihizirin? Em me got heta vê saetê û em nesekinîne. Yanî me got niha anîna modexê ufuqî, siwarkirina mihewla techîzatê mecmûetê tewlîdê mezin, vegerandina hin bîrna ji xidmetê re, hin projeyê weslata hatine nefzandin û hinek va têne nefzandin jî. Yanî kar bi vî şiklî tê kirin. Hin munezemeyê însanî em vî jî înkar nekin gelek de'm dan yanî de'ma aliyê mewad û muhewilata û de'mê meşarî'a de yanî ev jî gelekî tiştekî gelekî baş bû. Şixul tê kirin, kar tê kirin. Hemû jî bi şeklekî midrûs û teybet me îhtîmam daye minteqa yan ha me em serê nîqaş dikin minteqa siyahî û qismin ji minteqê xerbî û ji xwe şer'ê wekalat e. Li gorî şopandina me birêz Beyar ji karê gerînenceyê ya Avê li Qamişloyê an jî karê were me nebihîstî an jî me tu hemleyên ji bona parastina avê, parastina xerckirina avê yan bêjin di navbera du kevaneka de hemletên tewîyê li nava bajêr me nedîtiye. Ji bona vê yekê hûn çi dibêjin? Li yanî hinekî belkî di aliyê îlamî de em em yanî em di riya ragihandinê were kengî firset dikeviyê de. Em derbasî radyoa yan wekalay e'lamî yan çi sehîfe hebin, her cara firset keviyê de em di nav de îstiglal dikin ku em bangî milet dikin meselê yanî irşadê çawa karibin vê avê biqenênin û hîfazê serê bikin li gelek wesailê e'lamî ji nav de jî li radyoa we me gotiye. Ji xwe menşûrat me tew'iyê jî li saziyê me hene. Cihê saziyê me yê kes muraciîn gelek tênî de em dieliqênin. Em dibêjin komîna û nahya jî em dibêjin hûn di nav nêzîkî gel in bêhtir hûn dikarin bigihêne wan, bêjine wan, bigihêne milet nû ev meseleyê avê biqeninênin. Ji xwe me gotibû, me nîqaş kiribû em misteqbelen em karibin wek dîayet ne, dîayet ne mutelfez ser televîzyonê em derxin. Ku em bêjin yanî hîfazê ser avê bikin ji ber ku me got berî niha me got gelek kar tê kirin ji bo ku em karibin aveke paqij peyde kin ji va xelka re. Di dawiyê de spas bo te birêz Beyar Ebdirehîm berpirsê beşê meheta Ebdirehman bibûrîn berpirsê beşê mehetatan li Qamişloyê gotinek dawî ji te bibihîzim. Ser çavê min ser çavê. Gelek spas. Bimîne di nav xêr û xweşiyê de. Guhdar û şopînerên Radyo Bûyer FM li bendî me bin piştî vê navberê xeleka xwe li gel we berdewam dikin.